Îro roja cumeyê ye. Rê me girtîne erebe ranabin. Em peyatî ber bi heremê ve dimeşin. Weka leyî ye. Leyiya mirova. Her kes ji ciyê xwe radibe û dikeve rê. Êdî bi çi awayî derfet û îmkana wî çêbe bûye awayî ber bi heremê ve tê. Maşallah ji Xwedayê min re. Em dimeşin vay li kê derê em bigihîjinê. Her kes bi awakî ji xwe re siyekî çêkiriye. Aviya Seydayê Mele Mehmûdê şalkax daye ser serê xwe. Aviya ez im min şalkax ji xwe re kiriye weka kefî egal û daye serê xwe. Em xwe ji tavê muhafeze dikin. Armanca me teva yek e, qesd û niyeta me teva yek e. Em xwe bigihîjinin beyta Xwedê. Dil safî ne. Tev tev tije bûne. Hema hindik maye ji kêfa kelegirî ne. Hindik maye bigirîn. Maşallah kêf û eşqekî heye. Kes nabêje çima tav e. Kes nabêje çima germ e. Em naçin. Teva berê xwe daye herema Xwedê. Xwedê Teala me û we û temamekî ehlê îmanê xelas bike ji agirê cehenemê. Ev germa anê ne tiştek e, a zor agirê cehenemê ye. Xwedê me we tev muhafize bike jê. Duayê me we tev efû bike. Em ji we teva re dua dikin û tev di duayê me de ne. Hûn tev hebo hebo dikevin bîra me. Hûn di bîra me de ne em ji we re dua dikin. Xwedê me teva efû bike, mexfîret bike, bi rehm û kerema xwe me re bike, bi emelê me bi me re neke. Eger emelê me baş bin, qenciya me zêdetir bike û eger emelê me xerab bin, wan mehû bike ji me bibe. Li qisûra me nerin em ebd, em gunekar in, me şîrê xwe av xwariye. Lê Rebbil Alemîn Rebbekî Xefûr û Rehîm e, Kerîm e, Cewad e, camêrê camêra ye. Ew ancax ew me efû bike. Em di wê hêviyê de ne wê Xwedê Teala me efû bike. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.